اف گوندê banê şikeftê ye. Navê gund ji xaknîgera yan coğrafiya gund hatiye. Ji ber ku gir lê hene û şikeftek di gir de heye. Berê navê şikeftê şikefta muxlaciyan bû. Muxlacî wekem bi kurmancî jêr dibên eşqiya yan qitâ'a turuq bû. û ew muxlacî şikeft bi kar danîn. Piştî gund hat avakirin, navî wî li gir û şikeftê hat kirin. Gund dikeve ser sînorê Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê û bi ser herêma Dêrikê ve ye. Nişteciyên gund ji êla xêrikan e û bêtirî 100 malî têde heye û ji 700 ta 1000 kesî hene neşteciyên gund. Gundî karê çandiniyê dikin û xwedîkirina sewala dikin. Xwediyê bawernama jî bawernamê mezin têde hene û gelekin. Lê mixabin di salên dawî de gelek ji gundiyan li bajaran bicî bûn ji ber rewşa aborî û ji ber rewşa Sûriya ya lawaz di van salên dawî de piraniya ciwanên gund koçberî Ewropa bûn û Bakurê Kurdistanê bûn. Bixwe ev agahî ji hêla zina Rojava gihiştin me û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo spas ji we re.